Merheba temaşevanê me û beşdarvanê me yê hêja. Min îro dîsa bi xêr hatin programa me. Em spas dikin ku îro hûn tev li programa me dibin. Ez pir keyfxweş im ku em bi hev re weşana me yî zindî pêşkeş dikin îro. Ev programa pêkanî 2025 yê paşî ye. Ji bo vê jî îro hunermendik me pir taybet û hêja heye, mêvanê me ye. PKAN wek hûn dizanin platforma Kurdên Anatoliya Navîn e. Armanca PKANê çand û hunera Anatoliyê, kultura Anatoliya Navîn, Kurdê Anatoliya Navîn biparêze û pêşxe. Ji bo vê jî ez alîkariya we dixwazim, ez dixwazim hûn kanala me YouTubeê abone bibin Hûn taqîb bikin, hûn me li Instagramê û Facebookê jî bişopînin û parva bikin ku em bikarin va programê me yê hêja dewam bikin. Wek min gotî mêvanê me yê îro Serbilind Kanat, Hozan Serbilind tev li me dibe. Ez zanim min vî mêvanî baş nas dikin û hûn bi heyecanekê li benda wî ne. Serbilind Kanat kilamê û stranê Kurdên Anatoliya Navîn ji her gundê ayrı ayrı ji gelek gunda kilamê daweta, kilamê şîna, kilamê evîndarî, kilamê dila ê hesreta ji kal û pîrê me ê ku ji kal û pîrê me manî û hatinî ê koçberiyê ê şîn şayiyê berhev kirine, li stûdyoyê qeyid kirine û bi dengê xwe yê xweş ji me re gotiye û heta îro jî zindî kirine. Belkî jî ew nebiya hinek ji wan heta niha wenda jî bûbûn. Em pir kêfxweş in ku îro bi me re ye. Em ê îro hem godariya stranê wî bikin, em ê hem ê piçkê ji me re helbesta bixwîne yanî şîîra bixwîne. Ê Tenkê behsa jiyanê xwe û çîrokê zarokbûnê xwe jî bike û behsa herêma Anatoliya Kurdê Anatoliya Navîn jî bike. Em kerem dikin. Çaxa bixêr, şeva baş hevalno. Hevala min ê Zayîre gelek tişt anî ziman, gelek spas canê. Wek te jî gotî îro paşiyê sale him jî sere sale. Bere digotin serê salê, binê salê derd kodik derkevin ji vê malê. Em jî dixwazin ê va derd kodikê me îsal xelas bibin, aşîtî were, xweşîtî were. Me xwest em serê salê jî binê salê bi Serbilend Qanat xelas bikinî ji ber ku gelê me gelek ji wî hez dike. Te gelek tişt ji bo wî wanî ziman ez hez nakim, hewce nake ez dubare jî bikim. Em zêde jî naxwazinî ma nîvanê me bisekine. Em bênê kerem ke were stûdyo me em çar çava li benda te nî. Tu bi xêr hatî mamoste ser çava hatî. Birtî birtî qurban birtî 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 heyran birtî Koma malê kumelê min ra birtê ji xema dile xe ra dilkî xe girt Uta pîrokê ji dest min girtî birtî birtî qurban birtî bertî bertî heyran bertî. Jêr da hatî te xeba kir, jêr da hatî te xeba kir, Dûmanê cixalê li xe bela kir, Xelkê got çingî vireke, Min di ber dile xe da maşella kir. Birtî birtî qurban birtî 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 heyran birtî Baran barî her dimiş mişî Baran barî her dimiş mişî Canî tor bû nig te rêşî Xelkê go çingî berdoş e Mi go ey xort bû dixe dixe rêşî Bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Jêlda hatî te xeba kir Jêlda hatî. Te xeba kir Dumanê cixalê li xe bela kir Xelkê goçingî forteke Min berde li xe da maşella kir Birtî birtî qurban birtî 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 heyran birtî Ava bîra germa kelî Ava bîra germa kelî Peya bû li ser Hezret Elî Ez çûm dest ningê wî kalî Got dile we mal du nawalî Bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî Vê pîrokê ez xapandim vê hesûdê ez xapandim Li îna şevreş qelivandim Mala gunde û me bişewite Ez nexwastim ez hecandim Birtî birtî qurban birtî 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 heyran birtî. Her bijî, her bijî dengî dilê te sax be mamoste. Kilama gundê û me kilama dila ye. Gundê û me gunde Sêvka ye. Di quliyê gire da ye. Ava no 1990 me gotu. Belê rast e. Em niha hinek sohbet bikinî mamoste bi te re. Millet çend sal in te ekrana nabînî. Belkî hezkiriyê te bîra te ji kirine. Em dibînin ekrane. Em dixwazin hinek te nas bikinî. Serbilend Qanat kî ye, ji kî ye, çi karî dike, dervayî muzîkê. Em dixwazin hinek te xwe bidî naskirin. Îro Di ber muzîkê ez xwe naskirim ez kî me. Belê. Ez ji gundê Bilduxim. Gundê Bildux gunde Sêvika ye, eşîra Reşiya ye, li Cîhanbêlê qeza Cîhanbêlê giredaye. Ez lawkê Bilî Mîre me. Li gundî Bildux Bilî Mîre bavê min Mîr kale min e. Kale min Mîr 22 sala li gund ra muxtarî kirû. Li pêşiya gund bû, oda xwe û li cemata xwe û em axa û xanedan bû ema ne zalim axa bû. Bavkê min jî Bile Mîre wî jî deh sala muxtarî kir ema ji însanê gund pir hez dikir. Tu dar nedikire navberî însênî. Yanî çûk mezin gî yek bû, feqîr zengîn gî yek bû. Bavkî min destê xwe ser giya ro, ez jî riya bavkî xwe de çûm. Cemata bavê min pir giran bû. Yani dihatin ziyaret dikirin. Min jî ez jî xort bûm, biçûk bûm, tim gudarê dikir. Li riya bavê xwe ez tim diçûm, min hez dikir ji cemata ji însanê bere bere ku cemat dûn însan digeştin hev. Ez serbilind xenet me got salê xwe jî bêm paşem çaxe vê binê. Salê min jî 1969 ne. Tirkî dibê 1969 li Qonyê Cihanbîl hatime dunê. Me lîse heta lîse li gund xwend, lîse jî me li Qonyê xwend. Paşê jî üniversite jî me li Anqerê li Hacettepe matematîk xwend. Bavkê min dîsa çaxa wê halî bi me bibin. Bavkê min min got bile mîrê û muxtarê gund bû. Ez jî biçûk bûm, cemat dihat. Me mîsin dikira dest xe, destkê me mîsin tê do, destkê me pişkirî tê do. Digot nîvan derketin, aman ava li destê nîvana ke. Me li ber derê rû dinişt, şîretkara şîret dikir, me ji godo da ser. Ez ji wê halî te me, ez ji wê hêlê te me, ez ji wê demê te me. Kerem ke birê min, guhdar dikim me. Baş e. Kerem ke canê. Belê spas. Hînî ku tu li 1990 ez jî jor da dewam bikim. Li wê demê mesela pir însana pir hunermenda bi tirkî stran digotin. Melodiyê kurdî dizîvirandin tirkî. Bi vê jî pir meşhûr dibûn û belkî pir pere jî qezenc dikirin. Kurdî hem qedexe bû, yasaq bû yanê, hem jî astengî wekî dî jî gelek bûn. Pir însan belkî jî ditirsiyan ku bi zimanê xwe biaxivin jî. Te. Demê ku wila zehmet da te stranê me Anatoliya Navîn te ber hev anîn, te beste kirin û anîn ziman, te ji me yanî sunmiş kir dibêjim. Erê. Wek me wek gava dî jî got belkî hinek stran sayê te da jî me parêstin. Mesela ev motivasyona te çi bû? Te te çawa dest bi vî tiştî kir? Zehmetiyê wê û bedelê wê hebûn çawa bû? Ez dixwazim tu piçkî bahsa vê bikî ji me re. Ez niha salî û diçûme dudiyo mekteba dudiyo mehlîm mîkrofon dest min me yê kilame Mahsunî Şeref got bi tirkî digot. Dengê me digot dengê te xweş e me bi tirkî digot yani wê demê em lê ve nenêrîm. Ama em nav sala de çûnî ki me çû li Qonyê nav tirka de xwand min li xe venêrî. Ê kilam tamam dengê me yê xweş e ama ez di kilame de xe naynûme. Ez kilame kurdî duyim kurmancî duyim ez xetê de duyînûme. Min lê venêrî ama kurdî ji min ê te gotî yasax qedexeyê wê demê. A min goye kevikî kurmanca kevikî lê xistine kevikî ser ra girtine. Kurmanc gî venciqê tirsiyê dengkirin jî yani kurmancî dengkirin jî qedexe ye. Tu nizan tirsa ra nawêrî kurmancî jî dengkî wê demê. Min got ak çi bibe bibe daniyê bi kevir be jî ez ê ve bikim. Ez kilamê kurmancî de xe duyînûme. Bi çend hevala xe min teng giliyê xe kirin, min çend kilam bi kurmancî gotin, wila got tu bi kurmancî bî a çi rind be. Ev va Qomêrê Îzzet hingî wê demê min got. Qomêrê Îzzet min got hevala min ê xelika hûn, hevala min ê celika hûn, got va kilama çi qasî xweş e, va kilamê kilama şîna ye. Esas kilama şîna ye ama esas tu kurmancî xetê de diyûnî. Kultura me ye. Min got ji wê şunda min dest pê kir. Yani kurmancê me ez tim ji vê duyim kurmancê me kurdê me xeşxelkera westandin ji xwe re mangak nestandin. Kilam ku min ê wengî jayî ye kek Memo. Me ji xelkê re xewestan ji xwe re manga me li xwe venêre em sewa xelkê bezînî. Paşa em lê venêrî em sewa xwe bezînî. Sewa xwe. Em wa ez li kulturê xwe de a ki çi bibe ma bibe. Daniyê bi kevir be jî Ez bibim paşê xê tehl be jî yani digotin aman aman kilama me ve te bin işte bin çava kin te her rakevî min wak çi bi bi ez ê ve bikim kilamek ez li ser kulture ne yek bêne çi me gotin ha piran tirs tehl be jî me go me go ji şina jî pêşê me ve bû hevala me jî du me ve hatin ez bi vê rûyê geştine. Pêşiyê te vebû te pêşî her kesî jî vekir. Her keskî tu mînak kirtî yani pir hunermendê ez bê mê na cîvan ji te feyz heynan û bi gotinê te bi stranê te niha ew jî nav û deng bûne. Em stranke din ji te guhdar bikirî bi rastî me bîra dengî te ji kiriyê. Û Ez bibarin ez te gotina te qut dikim û tu bikarî hunermend serbilind tu li kamera binêrî em ê hîn keyfxweş bibin. Erê, kamera binêrim. Tamam, baştir bû Kilamka dila bêm yeke şîna bêm û kijan ji min dixwaze ez we bêm. Bira yeke şîna be. Yeke şîna. Em hekete wê. Dest pê bikinî em bi neşe berdewam bikinî. Kilam ke încove jar bê, kilama adê încove, a daka adê ê ji Qerto ra xizmetkar bî. Qerto Hecî Ehmed e. Wena gö bîstê mala Qerto dun, ew Qerto navê xe Hecî Ehmed e. Daka adê jê re nên lê dexe li ber alî sêlê ye. Keşka xe jê bi vereme nixweş dikeve. Ê radikeve duya ez roj keşkê xwe bime tuxtor. Ê bi nanî yanî bi nanî zik têrbûnê nîjê re nên lê dexe. Wê demê çi namê işte li ba axa te nan lê xiste tu nanî xe derxî. Hema çar qurşî giyandine hev birî Anqere Qonyê tuxtor. Tuxtor jî gotiye derdê adê giran e çare tune. Esas ê li pera teva doyê. Ki pera bide belkî keçik tedawî bibe. Ama ê duêne perekî zav dixwazin, ê keşkê şiva têne keşka xê paşê dimire. Adê dimire. Dakê ser duê yê. Xulama qerto yê, ez wê bême. Digo jin min a da min nawin kîbar min a da min nawin xezal min a da min qe nawin. Siweda ji malê xerab e, rextî gulya li ser qolê. Cada lê babin. Odê odê getik odê odê dayik naliyê. Ha daminê hev dewrane wê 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 xweş dewrane. Min e di pî ada xera girt gunda qurban eyna bir Qonya Anqera şewitî tuxtirane. Te dî tuxtir ez zalim bim min re got derdê ade çî giran e derdikî vê derman e. Odê odê ti kûr biyê odê odê dayik naliyê. Ha da min ê dera getika te lê wê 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 ne tu dere. Kevir kuçikê gunde încova xopan neman gilber nige etikê bûne kêre. Lo gundî încova û natine roka ve jî çî min loma dikine. Hadê min ê biçûke li hewlê mezel da bi tenê qena wêre. Etka kurbijê înê li qonaxa qerto rûniştiye nê lê texe li ber koziya hêre. Hadê hadê ti kurbiyê hadê hadê dayik naliyê. Ax. Pir spas. Dengê te sabe. Bi rastî ez bi xwe hestiyar bûm yanî ez duygulanmiş bûm. Em Kurdê Qonyê wilo jî dibêjin ev va kilame dayikê min jî pir ji min gotiye. Dayikê te jî bî. Miyase yê ji hezkarê. Li wê derê tişkî duwê daka keşka xê nixweş e ê anî Anqere li vê derê tirki nizane daka adê. Ê terem tuxtora den dikine ek raylê dikevîne dew du texe kîne xere Ê vir tirki den dikine a jê gu dide ser. Ê tene bi doyê xaltiyê tuxtora gotiye çara tune eyne bibe. Ema ê tuxtorê vir gotî li pera teva doyê. Qemîşê nakine bi dakê re bên kî pera min ê ke emeliyat ke çiye ke işte tedawî kirin. Ewe dizane ê ê wî derdê te Türkiye. Kaçka xê vengin xweş înî tere li qonayê qerto rû dine li ber koziyê nên lê texe bi wê derdî. Çiqas zor e. Yani Zahmet. Tişkî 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 pirî giran e erê erê erê. Tenayî tişkî zor bî feqirê Em ê dewam bikin em vê dûgiyê wilo giran jî berdin deqekê em ê dîsa werin wê. Ez dixwazim pirsek din ji te bipirsim. Birêz Serbilind. Kerem ke. Mesela em em Kurdê Anatoliya Navîn em berî dibêjin em dibêjin ku gor gor ku lêkolîn bûna herî kêm berî 300 salî hatinî vê heremê. Û me dev ji kurdiya xwe bernedaye. Û me çanda xwe jî bernedaye. Û me baş parêstiye. Heta belkî nesîlên ji min şûnva jî kurdî dizanin. Lê hundirê va deh panzdeh salê dawî de oto asîmîlasyonek pir xera çêbûye. Mesela em em avînê terinî gundê xwe, gundê derdora xwe ê ku dayik û bavê xwe kurdî baş dizanin, zarok kurdî nizanin û bi tirkî diaxivin. Ez dixwazim yanê ji te bipirsim em ê çawa bikarin vê piçkî firên bikin û ji nû ji çima guhertin kula mezin çêbû? Fikirê te li vî vê vê hemberî çi ne? Bersiva te pir zor e yanê. Va pirsa te bersiva xwe pir zor e. Va li serî giyoyê derdek em pê pêşênî. Gundê me ji nû ji tal bûn bela bûn. İnsanê gund tal bûn bela bûn kultura me jî vê re çû. Ê çû bajara asîmîlasyon pît pît bû zû derket. Çi bikinî? Em li ser ekran nageşt nebe. Hevala me yek li İsveçe, yekê li Almanya, yekê li Qirşehirê, yekê li Konya, yekê li Anqara em geşt em li vir digene hev. Sewa ki me em wan de newî sewa kultura em çi bikinî berxwedana me sewa wê ye erê. Tu pê têş tu havînê tê gundê kurkê xev tu dixwe tu dî emenî welatî xe emenî gundîn me. Gunde kurmanca ye, gunde kurda ye em rehet bikinê. Ê tu têyî kes kurmancî den dikî tune. Heval tunin. Kurkê te re heval tunin. Mezinê den dikine ema ewnê bi here hevaltiyê nakine. Derd ev e. Va teknolojiya ji yekê de rind bû, ji yekê de xerab bû. Ji kurd kurde me re ji yekê de rind bû. Me ji hev re têkiliya me bû, bo wê rind bû. Ema asîmîlasyon pêş de çû. Em çi bikinî? Di mala xwe de bi kurmancî denkê heta derekê çiqas pê bikanî. Ê ta erê qurse înşallah ji vê şunda li Ewropa li welatê me li Tirkiyê serbest be. Dernegê Kurda çêkin em herin hû bikinî kurkê xwe bişînî zarokê xwe bişînî a rind be ema ji ez vera çi bêm ûna Ewropa li Ewropa dimînine ûna hatine Tirkiye ûnê bi zarokê xwe re çi bêne ûnê bêne em herin tadîl e tadîleke baş vera bê çêkinî ema hûn ji heftekê ji me re zimanê Kurdî rind baş bihêfsîne. Hûn ê were tişkê ven pê din ya jê re bikine xelat yani ûd. Hûn ê bên em çiqas vo ûda we ye ve xelata we ye heftekê hûn ê Kurdî rind ho bikine ji wê jine jî em çûn Tirkiye me tadîlika rind ji we re pêşkeş kinî we re çêkinî. Tişkê ven vê re bîne. Yani deva kemgî wek dê û bav jî wek civak jî wek toplum jî mezin jî tenkê xwediyê zimanê xwe derkevin ne wisa. Em kî dixwazin ka yek kî li esîxa xwedî derket şerefka mezin e ji esîxa dûr neket şerefka mezin e. Ama em kî bela bûnî kî bi derdê dewarê diketin dewar dewarên yani geçim em bênî bela bûnî li dinyayê bela bûnî. Belê. Tirsa wendabûnê medyayê tirsa wendabûnê. Na kal pîrê me em denkirin didinî bîna kultura me, bîna esilê me jê tê yê. Ema tor nebiyê wana, tornê wana dûr dikevin. Em bi vê têşênê û çima rewne ser ninga, peqan çima rewne ser ninga, em pêşiyê vê asîmîlasyonê bigirinî, em gî bi yek binî, em eslê xwe dûr nekin, li eslê xwe xwedî derkevinî. Çiqas me berxe da ew ji me re kar e. Erê. Rast e, ez jî 100% tev li te dibim. Niha temaşavanek me ji te strankê dixwaze. Ez nizanim em niha têxin naberê. Kilama dîsa dîsa ji te dixwazin. Tu vê dikarî ji me re bêjî. Bê. Dîsa dîsa lê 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 qismet dîsa lê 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 dîsa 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 lê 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 qismet dîsa lê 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 bere dane lê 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 merke pîsa lê lê Ere pîsa le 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 dîsa dîsa le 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 qismet dîsa le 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 ew de xwînin le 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 li kîlîsa le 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 êdin ware le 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 yar qismete le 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 Bejna zirav lê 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 dilê min ketê lê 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 Hewşe hewşe lê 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 qismet hewşe lê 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 Hewşe hewşe lê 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 qismet hewşe lê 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 Hordek firyan lê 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 şeş bi şeşe lê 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 şeş bi şeşe lê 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 min ra qala lê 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 te nekirin lê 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 şekir te'le lê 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 Navê te xweş e lê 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 Hêdin ware lê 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 Yar xizmetê lê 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 Bejna zirav lê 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 Dilê min ketê lê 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 Qut bibirim. Çepik. Dema me dij hene dema me jî qut dibe yani hevala me kê xwestî ji re Gelek spas mamoste deng û dilê te sax be. Hin pirsên temaşevana jî hene lê pirsên me jî hene em dixwazin bi pirska din berdewam bikinî. Niha dema tu derketî piyasê ez bîm wê çaxe mesela Bilal Ercan jî hebû wî stran Tirkî digotin. Ema wî jî hez dikir mesela bi Kurdî jî bê. Ema nizanim wê çaxe bi Tirkî digot. Ez dixwazim bipirsim mesela te pirsa min tiştekî cuda ye ew hate bîra min di navbere de. Tu va stranê xwe çawa diparêzî? Ji ber ku wek Zayîre jî pêş de got vedigerinin zimanê din çaxe Tirkî dikin ya jî wa çaxe popê dikin çape çaxe repê dikin yani ew tiştana guhartin çêdikin tê de yani orijinaletî wan bozmîş dikin ez bêm. Erê. Diparêzî te yani çawa heta hîro parastî ez dixwazim pirsa min ew e ji te. Kilamê Kurdî sêwin e. Heta deh sala di ber ve me şi nekiram tişkî bikinî. Paşê Mesam derket. Sere Mesamê kilamê Kurdî jî qebûl kirin. Mesam müzik esere sahne sanatçıları. Em dora hatine girêdanî. Tiştik dibe bi ser wir müdahale dikinî. Ama tiştik rind çêbû ez deng nakim. Tiştik xerab bû hetanî dest min re hatî ez müdahale dikim. Ji mesan bêtir jî na kes li pişt me tune yanî li ser dünya global o tişt tune. Mesa me me gire dayê. Ama naven be diz pir in. Kilamê Kurdî kî dizîne. Pir kilamê Kurdî dizîne yanî ez were bêm kilamek ê alî me em bînî İbramo çax kirin kirina hora de gelîn. Di ber wê çekîç Elî kir lele lele İbramo. Ew kilama alî me yê. Ew çaxa Tirkî kirin. Ama ena bi Kurdî min ewna got ez ena ji were wê jî bêm. Niha jî niha hewe ez ê müdahale kim. Yani ser mesame re. Mesame ji me re bê qarantör. Ama wekî di jî sîstem ne ji hêla me ye, ne li halî me ye, ne li pişt me ye, ne li ba me ye. Sîstem ji kurmanca re, ji kurda re tim xerab bû heta niha. Ha ji vê şida pêşiya me ji hev be, ji me re heqekî baş derkeve, em pêşiya xwe bibînî, em ê rawînî, destê xwe li maseyê xînî, li heqê xwe xwedî derkevinî. Yani heta ki mesama ke Kurda çê dibe dibê em bixe bixe xe diparêzin. Mesama Kurda çê va mesama jî yani xwedî xem însanekî baş dê müzik global a yani. Müzik global yani. Yani dê Tirkî Kurdî ferq nake. Ew însanekî baş î dina li ser e. Em were gorin tahmîn nakim ji vê şinda Kurd jî gî bûne yek li ser her tişkî jî. Kurd yani 5 milyon Kurd heye ewna pişta xwe dana piştê piştê wan jî neherde yani. Ji vê şinda pêşî kurmanca Kurda kes nikana bigira yani ez wan tahmîn dikim. Yek ji kurmanca tişkî xerab çê dike kurmanc gî dûn yek li pêş dadistin. Pêş diskinin. Yani. Rast e yani her xortê me niha her kes kilame te lê hewîs dikine dibêne jî. Yani tu dibê ma xerab nekin her kes dikane kilame min bê. Çîdem bi şûna har gotin li gora dilê min gotin negerandin xerab nekirin ez dengê xwe nakim yek ji emekê di bîrê hûn ne yani di bîrê nan em li gora dilê xwe ne gerandin xerab kirin ez îngê wê müdahale dikim wek dê dengê xwe nakim yani însanê baş ez deng nakim ama kilama min gotiye oyoy dilo wana kiriye lolo dilo. Min gotiye be li min pir bûn kul û xem e, wana gotiye li min kom bûye kur û xel kul û xem e. He digerine yani Kurdê me ana ez bi qeyda bi ziravî bi şîva Kurdê me Anadolê navîn duyim Kur ê hevalê me Kurdistanê jî pir digerin. Ez nixwazim yani wana re dibêm yani me gerin yani tu kilamê Anadolê duyê jî kilamê bi qeyda şîva ziravî Anadolê wara gotinî ji me re hîn baş. Tu dixwazî ma rast were arşîvkirin. Na ya yekî me kilamê Mardînê bê, kilamê Diyarbekir Amedê bê bi qeyda wan duê. Tu bigir me te xena yani tu bê yani bê Mihemed Lowo bê bi Kurdî Anadolê bê ew çiqas xerab dibe kilamê Anadolê nabê tu bi qeyda ke tu dibî yani alî wan ra digerin ew jî wengna xerab dibe. Belê. Niha Rozdî jinekê kilameke te kirî îlahî. Îlahî ke kurmancî. Yani qeyde û tiştiye tê tenê gotin tiştekî din e. Yani ew jî mirov dîşîne bi rastî. Dibê ew qas ked dide, ew qas lêkolîn dike, ew qas tîne vê rokê. Her jî gorî dilî xwe ji xwe re çê dikin, bela dikin. Ew jî mirov dîşîne rastî. Ez tev li we dibim. Kerem ke can ez ketim naberê gotin. Na tişt nabe spas dikim. Naha me sürprizek me biçûk heye ji ji mamoste Serbilent ra. Allah Allah. Ez li keçka te geriyam, ez li birayê te geriyam, ez nasê te geriyam, me piçik suret li gandin hev û me sînevîzyonek biçûk çêkir em dixwazin wê derxinin. Birtê birtê qurban birtê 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 heyran birtê Koma malê ku min min ra birtê Xema dilê xera dilkê xegim Huta pîrokê ji dest min girtê Birtê birtê qurban birtê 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 heyran birtê. Ava bîra germa kelê Ava bîra germa kelê Peya bû li ser hezre. Te çi hîs kir te ev dîtin ev 20 30 salê te bû. 86 neye ewiya 80 ye. Neyse me cana me xweş be. Ev meelme min in ez li ber meelme her dost min e li gundê me meelme min erê. Ev 80 ye 80. Rast e belkî me şaş kirî qusrê nenêre. 80 Qusrê mesmeke. Em niha berê berê stran bigirinî. Em paşê dîsa pirsa dewam bikin. Em strana heval delale bixwazin. Heval delale. Kilama hemê bere tavak wext kilama hatiye gotinî li wê demê bûk bi espa siyar dikirine. Yani arebe ji tine. Xilî lê dikirine. Cil daftine navê xe xilî ew daftine ser. Va kilam ke pirê kevine. Va kilama Em ê li Anqerê rû si salî di ber ve ser si salî ji ketiyê. Em li Anqerê rû diniştinî. Cîranê me ji Hecîlera hûn gundê Hecîlera mala Gulê Xamile û bûka wan jî ji Bêşqewa çûk bû keşka Seîd Bêtêl bû. Jinka wî jî Ziyawa malê Çolo zaya gundî me û jinka Seîd Bêtêl ji Bêşqewa çûk ew hatin mala keşkê xe. Min jî 20 eçûm ez hîngê dixwînime. Eçûm min dest paş kir xaltê bi xêr hatin got ez zaya gundî me me cîranê me ne jî min nas kir yanî zaya malê Çolo. Wê jinkê jinka Seîd Bêtil Bêşqewçik 15 kurik anîne dinyayê 15 kurik jî li heyatê hûn yanî 15 kurik anî dinyayê 15 jî li heyatê hûn ke ji niha belkî yek du jî wefat kirûn ama wê demê min vera Tekîlî kir, merheba kir, xatirê dest paş kir. Mo te ji min re kilam milam kevn hene bati. Kilama henê min ji wê xaltiye hene, ez heqê wê înkar nakim, destê wê paş dikim. Min got zêwa malê Çolê ji gundî me zêwa malê Beto dûn. Ê bêşqew çûk li mêr bû. Kilama henê Hevalê ez ê hatim te bibînim derziya serê te bikişînim te ji dev di ta veqetînim ji dev di ta veqetînim. Heval delal, xezal delal, şîre dake li te helal. Hevalê dakî taso ciye te helîne, a derziyê te li şûnê bibîne. Hevalê amîna baranê bibarîne, delalê ha hûr hûr bibarîne. Heval moriya reşa girem, dayke bavê mezin kirim. Xelkê hat ji xera birew dayke bavê wenda kirim. Heval delal xezal delal mîna çilkik avê zelal. Hevalê keçik çi rû çênem gul çîçekê dora rêdim. Hevalê amanetê xelkê ne ew delalê hayê xelkê ne. Heval delal xezal delal çîrê dakê li te helal. Hevalê hevalê ez jî hatim te bibînim derciya serî te bikişînim te ji dev du ta veqetînim hevalê dakê ta siwe ciyê te helîne. A derziya te li şûnê biwîne, a mîna baranê hûr hûr bibarîne. Heval moriya reşa gire, dayikê bavê mezin kire, xelkê ad ji xera bire, dayikê bavkê êndi wenda kire, xali bi ser dake kire. Hevalê keçik çi rûçêne, gul çîçekê dora rêne, Bermaliyê xelkê ne, amanetê xelkê ne. Heval delal, xezal delal, şîre dake li te helal. Pir spas, dengê te Rê jî sax. da û ji me re hat dibê hinek mamoste qemere wî serê wî nîvçe xwe dike hinek qemere xwe çê bike baş e ha tamam. Niha baş Veng rind e. e. Erê veng rind e. Veng rind he. Erê. Erê veng rind e. Niha dîsa Baş, tişt nabe. Niha dîsa pirsek min heye. Ji bo ku tu hem mamosteyî te hem jî va kara ziwa kirî em dixwazin fikrê te û pêşniyarê te bibîzin. Niha mesela generasyona nû zarok û ciwan ê me yê Kurdê Anatoliya Navîn muzîkê em bêjin perwerde dibînin. Mesela zarokê me bi xwe jî Piyano lê dixin, fiyûle lê dixin, flöt nizam bi kurdî çi yê wê jî lê dixin. Bilûr, bilûr, işte bilûr em, bê bilûr. Bilûrê lê dixin û ba carna jî dixwazin dibêjin ka hûn dixwazin em stranê we bêjin lê nota tune ne. He, tune. Mesela Kêmayî kem mezin herê. Erê. Mesela tu fikrê te hene ya jî projê te yî ji bo pêşerojê hene. Ber derneka me hebû Kurda Anatoliyê Navîn Ew ya wê demê girtin na pêşiya me ji hev de giran giran. Înşallah ji vê şinde ev projeyê me şûna xwe bibîne her serê bibîne. Hema kilamanê ge heyn note. Ev zarokê we jî rehet rehet wan notana bibînin lêxin. Hema gudarî bikin jî teknolojî pêş de çûye ji wê jî îstîfade bikin. Note nebin jî gudarî jê bikin. Hema note hebin Herî baş be, ne hîn baş be. Yani ji bo wan hîn qolattir e. Ez li vê derê bi tenê me hema li ji vê şunda ke em çûn dernek ne Kurdî ê çê bine li Anqerê çê dibine jî dibîzime em bi wan re têkiliyê bikine pêş de herin înşallah. Erê em ez hêvî dikim em ê tişkî wira bikin. Pirsik te hebû hevala min ê delal Çîdem. Belê hin hevala nivîsê dibê kilame Şixbizinî dizane ya jî dikare ji me re yekê bê. Are bêm kilame Şixbizin hen veng qupeka biçûk bêm. Şixbizin Kurde miya Anadolê navîn li Haymanê yani sere wan li Haymanê derketiye. Şixbizin li Anqerê nebiyane Kurdê me nan nedixwarin. Em vê jî tim bîne. Ez ji Kurdê Şixbizin pir hez dikim. Kurdên me ki wexta me em ditirsîn ki em bê em ê Kurd nî ema Şêxbizinê cesûr bûn. Li pazara bi Kurdî dehm dikirin, bi Kurdî stran digotin, bi Kurdî bane hev dikirin. Ê însanê me yê Şêxbizin ji Kurdên me re tiştî pir bi qîmet bû, pir fayda hebû ji me giya re. Me xe em ditirsînî em li siyê wan diskirinî. Wê demê wexta ki li Anqerê kurmancî qedexe û yasax bû. Ez Şêx Bizin Kurdî ji we re straneke kem bêm. Hevalê me Şêx Bizin Sindiranê, Yurtbeylê, Bahçî Sarê giya jê re silav dikim. Silav û rêz. Hawar Eyşê do te Eyşê rîşûm boşêm zane xoşêm. Hawar Eyşê do te Eyşê rîşûm boşê zane xoşêm. Vitin Eyşê ron veşûye Hawar Eyşê do te Eyşê ji verê me mûne xoşim. Hawar Eyşê tenik Eyşê hawar hawar birîndarim do te Eyşê sibe zû ye keleşîr dixirîn elis Eyşê tenik Eyşê ax. Haymanê Yeşilköy dî qula silav dikim her hevalê Em min. jî silavê xwe ji vir de ji Ewropa de ji her derfeta ji hevalê me cîranê me ji Xizir re dişînî. Erê. Kurdê me Anadoliyê reşiyê me cambegê me dibên dew dut. Dibê em nav hevda va gotina pir heye. Dew dut giliyê xwe dikin hem raw nihernî. Dev ane dut jî keçik e. Dut Şêx Bizene me bi keçika re duyên dut. Ama reşiyê me jî ew ê dutê pir duyên. Dew dut. Rast e. Dew dut ew Kurdê me Anadoliyê de gotin ka pine bi şûr are. Yek pa yani tu terî malekî eğer însanê malê dew dut yani li mal rûniştine giliyê xwe dikine dibê em rawin her dew dut li êla hev bin giliyê xwe bikin. Em vana bi tene li cî bînî. Dew dut. Dut keçik e. Dut mam. Dew duta hen kir bê aqila jî îna kir. Tiştekî weng jî gotin ka weng jî. Dut yani keçik dok. Yani keçik dut. Dut mam jî yani dut mam. Mam ape dut keçik e. Dut mam keçik ape. Hêla me em nayênê keçikê ape em duyên dut mam. Jawan. Heval hawir havriyê xwe. Heval havirê xwe. Havriyê xwe. Hûn duyên çi? Heval havriyê xwe. Hamrî. Hamrî jî bi Şêx Bizêne me nayêne heval duyêne hamrî. Em jî duyên ji heval hamriyê xwe ma. Yani hevalekî ki nixweş ket, ji hevalê xwe bi dûr ket, hat li malê xwe neçû ser karî xwe, divê eyvax eyvax ji heval hamriyê xwe ma. Erê. Hamrî jî bi zimanê zanê şî qeydê mê Şêx Bizinî heval e. Heval, hamrî. Em jî duyên heval havriyê xwe ma. Tê gotin. Belê mesajê gelek xweş tene em dikan hemiyê jî bixwînî. Gê kêfxweşî dibêne em me temaşe dikinî. Berê berî me program çê dikirî hinek me qala te qala anekdot nekir ji me re. Te got ez berhev dikim peyvên Kurdî vegerandinî Tirkî. Te herhalde tiştek jî çêkiribû ji bo wê ez dixwazim hinek di ser wê jî. Min de van meşxere kire hekat yani tişkî bi gotin gî sedî nodê xev Kurdî xweydun ama Tirkî tê gotinî tu kokê ve te kolon gotinê me ne şorê me ne. Min ewiya ven ven xwe çêkir ez ji we re nav bêm. Kerem ke. Tirkî dibê me me gotinê xwe gî bi Kurdî ne pirê xwe. Abdestxane ciwarında serxoş berberle hemsalî nankor terzî her hafta xanın çerçevelerinden dürbünle kervanın rehberini takip edip sehpada pöçükle turşu yerdi. Abdestxane, avdest. Ew Kurdî ye. Her hefte heft yedi. Serxoş, serxoş. Berber, berber, bibire. Berber, bir, bir, bir. Nan kor, nan kör yani diyor, nan kor yani rindiya nizane. Terzî, derzî. Bi derziye karî xwe dike, biye terzî, nan kor terzî. Xan, xanê mezin, xanî yani, xanê mezin. Çerçeve çi? Çar çove. Çarço bûye çarçove bûye çerçeve. Dûrbînle, dûr bûne. Dûr bûne, dûrbînle. Kervan. Kervan bi kurdî ez ena ser ser we deng kim ez ê derbas bim na. Kervana rehberine, rêber, rehber yanî li pêşiyê te re, li pêş re rêber e. Taqîb kir em ê derê em nayên bi kurdî. Sehpa sepî sehpa de pöçik no terê qesaba duyê pöçik aldir mi boçik e boçika manga em bînê boçika golika ê no bîyê pöçik. Turşu tirşî tirşî turşu ew jî kurmancî yê dê yani temam. Het yî gotine me na kervanê em bênê bere hiştira li pêşê tim kerek diçûn heştir du du diçûn. Li alî me jî heştirê ewn e. Heştirê jêlê me ji Tûz Göliyê xwe digirtine ji golê xwe diçûna Aydinê bêyîcî re digerandine. Ama li pêşê tim kere ye. Heştirê du vetenê kerwan serê kere dikişîne ew jî bi kurdî ye kervan. Va gotinê em va ewkê min qal kirî ew anekdotê ke em bînî meşxer bi xwe çêkirî 95% hetekî gotinê kurdî ne. Em ji ber zimanê xwe fedî nekinî. Ez wê duyê me. Zimanê me jî pir re çêtir e. Nabe zimanê me qerfa dike gotina ewqat nabe, doktor nabe, tu şuna jî xwe îfade kî. Zimanê me dewletî ew ew ê zimanê me pir gotina duyê ne. Min ew yê di bîrê we anî. Gelek spas Zahîre can pirsnê te hene? Pirs, pirsa min heye lê ez dixwazim em berê kilamkê bênê kilamê kamyonê Îzzet pir kes dixwaze ez jî pir jê hez dikim. Ez ez rica dikim tu wê ji me re berê bêjî paşê em ê dîsa sohbetê dewam bikin. Kamyonê Îzzet kilama şîna ye. Kilama gundê Sariqa ye gundê Canbeg e ew ê na bere di Cihanbê li giredo ê na jî di qadan haniyê giredane jê cê bî yanî û kilamka wexta qomyon hebe qomyon çûn bera qomyon Ercan Holding dibên ji Qeregê dike kurmancên ew jî wana bi Almana ve tevev fabrika manê anîn vê derê Kurdê me ana dûrê e Cihanbêlê Qulya Haymane Qoç Sare Giya qamyon kirîn, qamyon sandin. Wê demê ki ke qamyona xwe wî pir dewletî bû. Diçûn seferê, qamyona me xwedanê qamyona patron bû. Demekê wan bû. Qena we bîstiyê. Wê demê şofer bi mawên ve şofer mawên li şofer çînê kirine, qamyona werdigere, şofer dimire. Dayikê li ser kilam gotiye. Ez wê bêm ama qirmizi ma jî qamyon jî ez li ser Kurdê me Anadoliyê navîn tişkî pirî muhîm e. Em diçûn Qonyê Kurdê Tirkiye Qonyê me re digot Qonya Qulu Cihanbêlî evin önünde kırmızı man olmayana kız vermiyorlar. Ew şoreş ew. Yani ji pir bûn yani. Qirmizi man ji quliyê ji camê li pir derketûn. Qehaymanê ji ew, qoç serbalê ji ew, ema ye me pir bûn. Wê demê va kilamê qomyonê jî Bibare ez te qut dikim ji bîra neke li ekranê binêre li kamera ma görüntiyê te baş derkeve. He. Rahmetlî Kürt Remzî jî wî jî gotu yandim yandim qamyonê sur. Min jî got ê min jî qamyona Îzzet e. Ema hekat yek in yanî li wî gundî derbas bî wî bi avekê digot min jî bi avekê digot. Dibê qamyona Îzzet e min madane min madane mêratê çedibe vê xudane vê xudane. La waqt îzzete min têdane min têdane min têdane min têdane Me got Abdül qurban ware malo ware malo la la tu nati malo ba hevala ba hevala. Ez ê kince te bidime kür to bera hê detka kür bê çer bike va xer porno. Migo bûkê rakemerî nav mezela nav mezela Lêlê siyarî te mîna beranî kela beranî kela Îşala ez el heya li dêla dunê xweş bim ez yarê patronî xwe nadim mermana. Qurbanê ve me Qonya divêne bi hefte waxa bi hefte waxa Wele nixweşê min ê bela bûne li ya taxa Meyir bûka du sala ye bizik ber çemê ketine ber çaxa. Dibê kamyona Îzetê min tê yê guje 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 Mêra tê li germiş pêliyê lê girtê do dûman mije dûman mije Kê cara ecebê vegê giran dîne şofer patronê xe dikuje. Ax. Pir spas. Dengê dengê te sabe. Ez spas dikim ji we re. Serkeftin ji we re dixwazim. Hevalê me ser ekranê nîvana me ser ekranê gera silav dikim, ge hurmet dikim. Nîvane delal giya ji mezina re deste wana çikora çavana paş dikim. Gelek spas. Deng û dilê te sax be mamoste tu her hebî. Niha pirsên me jî hene, pirsên mêvanê me jî hene. Hin cara hevalna pirsin nivîsîbûn, hûn dikanin wan ser ekrana hevalna rê jî. Halil Kadiroğlu nivîsî, Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Ben Kürtçe anlamıyorum ama Kürt müzikleri dinliyorum. Çünkü müzik evrenseldir. Kürt müziği Kürt müziği neyi anlatıyor sizce? Ji me pirs Ha. Erê wisa işte pirsî. Bizim Kürt Kürtçe uzun havalar genelde hikayesi olan genel olaylardır. Yani boşuna hiçbir şey ağata dönmez. Kesinlikle bir hikayesi vardır. Ağatlarımız özellikle sorarsa Halil Kadiroğlu kardeşimize bunu bu şekilde anlatırım. Hikayesi evet. vardır, yaşanmış bir olaydır. Ya gurbet türküleridir özellikle, ya yastır, ya aşktır, ya gurbettir, ya kına türküsüdür dediğimiz gibi. Kürtler tabi genelde buruk olduğumuz için hep içten söyleriz. Zaten Türkçe içten uzuna okuyanlara da çoğunun gırtlağı Mezopotamya gırtlağı diyorlar ya. Zülfü Livaneli da bunu söylemiştir. Kürt gırtlağı yani. Ama şimdi kimse bunu konduramıyor. O uzun hava okunan Arguvan uzun havaları, hoyratlar, çoğunun motifleri, o barak havaları hepsi Kürt motifleridir. Belê niha pirsekê me din ji te heye mamoste te gavê din got qala qamêne kir te got Kürt Remzî ew jî stranbêjekî Kurdî Anatoliya Navîn nav û deng bi sala wî jî mesela kesî nediwêrî ji xwe re bê ez kurmanc im wî jî wê wextê mesela strane digot Kürt Remzî qesetê xwe derdixistin. Ew jî mesela wî jî bi bîr bînî. Ew jî xizmetkarekî zimanê Kurdî bû ez bîm. Yani di sayî wî de jî mesela niha em çiqas dibênê em zimanê xwe biparêzinî niha niha em sayî kilama da şîna da dawata da em vî zimanê hinekî din zindî dîlinî ew tiştekî bi qîmet e bi rastî. Ez dixwazim bipirsim mesela ji hunermendên din em her çar alî dipirsî dibê ke te ji kê feyz heyna mesela te kê mînak girt ji xwe re heta niha. Hin dibên mesela yê nav û deng ez bîm Şivan Perwer mesela. Ê te kî bû rol modele te kî bû ez bîm. Şanse min min Remzî nebîstû. Wexta ke em bi kurmanca ser de şixulê min kar kir ez ketime pê kilamê kurmancî min ge Remzî nedizanî wê demê qedexe û yasax kirûn. Em Remzî li kurixlê min ewî ez tê negihiştim. Paşê min bîst. Li gundê me le li gundê me Mehmedê Elo hebû. Wî kilamê govanda xweş digotine dila. Olo hebû Oloyê Meste Heskûrê. Wî jî kilamê şîne xweş gotin. Min ji wana ez li ber dev kal pîra pira hatime dinî. Cemata kal pîra ez tim diçûm. Ê jina jî yan jina tevin dikiriye ez biçûk bûm ez li hêlê wan bûm. Mera hatine bela bûne geştine hev li ber Dûwara sohbetka şîrîn kirine, ez lêlê wan hatime dînê. Şivana li Fîrîskê xistine, ez ber vano çûme, min şivan nekir ema ez li nav cematê wan hatime dînê min pir mereq dikir. Kurqleyê min ê pirê cindî û yani ez pir dipekîm, min re lomo gotin cino de gavdînî zayîde pirs. Erê ew jî pirska min û Ez Em hîn war wir ji mamosta, em hîn war li kurkilixê te. Ez ez ji giya min ji giya hez dikir, me tu dor nedikirin navberê. Ez ser sohbetê mezin min pir hez dikir. Jin be ji mêr be jî min dema bere pir mereq dikir. Pîrka min ê eya min daka bavkî min zêwa Hecî Mel Elî ji Bûmsizê bû. Gundê Bildox digot zêwa Hecî Efendî, gundê Bildox jî digot zêwa Eşê gundê min digot zêwa Hecî Efendî, bûm sê jî digot zêwa Hecî Mil Elî. Ba kalê min jî Mîre Hecî Birîm bû. Min Mîre kalê xwe nedî. Kalê min jî 22 sal e ji gundê Bilûx re muxtarî kiriye, axalığı kiriye. Em bêne ama ne axakî zalim bîye. Oda xewîye, nîvane xewîye. Destê xwe tim ser însanê giyê re tu dar nedikirina virê. Gî yek bi ji ji însana pir hez dikir. Kalê min na mîr. Bavkê min jî di wê riyê de û Deh sal wî jî muxtar kir û vir digot dile mîrê. Cemata bavê min jî pir bû. Ez tim li nav cematê bavê xwe jî dihatim dinî. Me em tenî qalê mîra jî bikinî. Nav gunde dor me navê mîra tune. Kalê min navê xwe mîr e. Mîre kale min jî bi apê xwe nav kirine. Ew jî bi mîre nav kirine. Ew jî Hec Bektaşê mîrê jî pismamê wî û mîr jî apê wî yê. Lava gunde dor me navê mîra pir û nabîzin. Ema li gundê me ez ê heşt navê kevin bêemcirim mîr. Sed salî 104 sal li ber ve. Na jî min navê laçex kire mîr. Na mîrê bûna moda. Erê. Mîr pokalê mîr tam mîr bû. Cema mîr. Go hîn ki tu tu gotinê xwe xelas bike hîn tu qala zemanî berê dikî ji me re kilamê xê dema berê jî bê ji wê şuma. Ha ez ê wê jî bim erê. Va dema ne dema bere ya bi kilam bizan he. Va dema ne dema bere gunde me ne mîna bere heval cîran xene mane êdim bese lê me gerim dema bere li bêriyê Şîr didotin li ber siyê, diparzandin, dikelandin ber maliyê û kewaniyê. Ez ê te me, ez ê te me, mîna çiyakî li pişta te me. Ez ê te me, ez ê te me, mîna çiyakî li pişta te me. Daka minê xeme gîrim heta miriyê li ba te me. Were dakê me keşînê ez ê hînî li ba te me. Dema berê li bêriyê şîr didotin li ber siyê. Diparzandin, dikelandin ber maliyê û kewaniyê. Dema berê me kar dikir, eyê pîrîk hevîr dikir, kulorê germe rûn dikir, bi halê xwe şukir dikir. Havîn çûye va peyîze, Keko dilî dîsay zîzem Belabûnî li dinyayê Dengê kesî kes nabîze Ax qut bibirim. Pir spas dengê te sax be. Niha pirsik min din heye. Min tenkê lêkolîn kir, min ji derdora te pirsî, ji pismamê te Mûsa heye, ez ji min tenkê bîr deng kir. Hevalek te tesadüf min doh ji üniversite ez vê min vê re deng kir Abdulmecîd. Hevalê me üniversite erê. Erê. Min tabî kî meraq kir min got serbilind însanek çawa bi zarokek çawa bû û qala pir mesela kirin. Pir meselê pir bi keyflî û bi ken jî û gotin laqaba te jî wê demê Cinowiyê. Ji bo ku tu pir çavvekirî bûyî û tu pir jî şûm bûyî. Şûm yanê yaramaz dibêjin ya. Ez ez ji ser vê dixwazim tu tenkî qala kurkqeyê xe bikî. Çima ji te re digotin Cino û vî alî te yî Cino ê ku tu yanê riya hunermendî ji te re vekirî ecêba ew aliyê te yî. Kurxlom ez nedihewîm, tirsa min tune bû. Kalê min de baxçekî mezin ma û baxçeya malê mîre digotin. Ez eldikiştime ser wê darê heta qotî darê eldikiştim. Navê min ji we de kirine cinno ku di vay natirsê ser çiloyekî vengê zirav di min de bişkê neşkê hesab nedike ez eldikiştime ser. Heta qotî dara de heta guzikê li qotî tekê para qirikê min ewiya jî digirt. Min ji para qirikê jî dîtin. Sala min nigê şeş in. Ez min çavê min pişiqîn, eşe min gêştin, ez ser daro. Ez çûme mektebê min nizanî ki ez kîngê çûme ser dara min nedizanî. Bi min re digotin cinno erê çavê min mîle hevalê min ji min sê çar sala gê mestir bû. Gî di dû min dihatin. Ve çav javkirî û erê em bênê bên pir zanî ne pir wek cino me em ber bênê. Xe ne pesinde hevala me ma bênê. Erê. Ew ji elê Çav mi erek di vir de wan gotin ne ne gotin yani tu tişkî bê xere tu bê te bîstî xere ji zar min da. Ya tiştê min ez ez meselan hene ez niha nikarim bêjim lê eynî êkim bîstin jî mina te gotî mesela pismamî te got got çilokî herî zirav herî bilindî li kijan darê wî yê serbilind li ser wir bîyê û em jî yanî em dibêjin yönetmiş dikirin ya. Yani te çi dixwastî te bi her kesî jî dikirin dayê. Heta dew du salî em li gund bûnî dew sê salî Hevala ve em li mal rû danişt ke me li Fîrîskê dexiz em dimeşîn diçûn lîstikê. Ber male li êvarê siwe êvarê nê bêlû. Gundê pir xweş bû îngê însan li gunda û niha jî dûmanê me bacê me gî vemirine ocaxa me gî vemirine kes li gunde me bela bûne tal bûne. Wê demê hevala û em tevev diçûn çol û baniya digerinî dilîstinî. Mezin hewin, kal pîr hewin, gilî me dikir, me sohbetê me hewin, kilam hewin, şîne me hewin, govendê me hewin. Niha gê moderîn bûne, teknolojî hatiye, bîlgîsayerê. Erê rast e. Kilamê bere sêgaviyê me yekê digot yekê de pê diçû. Niha nevenge. Niha dike Kaset CD dike çi gotî jî ne muhîm e. Zirave heye jî baz dine di ci de. Ew bere hînî herî baş bi ama gî ji bîr bûn. Em bi tê şên derde me heve. Derdek em pê pê şên esrê me yê kokê me yê wenda nebe. Em bîra wan dikin barî bîra wan riyona dikinî. Rast e tu rast bêjî. Dixwazim tiştekî bêm Zayir ez Hevalekî nivîsiyê ji mamoste re dibê heştê mehê heşta 2026 Düğünümüz var Serbilend Hocayı aramızda görmekten mutluluk duyarız. Dibê min Kurdî jî nivîsî kesî nexwendî ji te re yanê dawetik jî hat di vê navberê de. Eger dixwazin heval dikane taybet ji ji me re yanê em dikarin nimere te jî pêdinî ya jî dikare ser Facebooka te ji te re jî binivîsin. Ez da 15 20 sal norma dolo, norma dawata. Yani ev hevala ez çav wî poş dikim, dawata wî jî bi xêr be. Lawkê wî keşkê kî di zewcê xere. Xwedê wana mesûd bike, riya wan ji ev ke. Ez norim dolo. Yani ez yani her me dolo jî ez ê du gotina bikim, du kilamê şîne bêm, du kilamê dila bêm. Ew mikrofon dest xekim çar saeta, pênc saeta ew tune. Ew ji me derbas bû. Hevalê me wî karî dikin pir rind in. Ey kilamê me duyên ji hene. Wana re têkiliyê xwe bike herî baş be. Hema hevalê me ji kû ye em ê vê re denke numereyê me pê de ema. Ez ê ez ê jê re îzah kim. Ew ji qusirê me mes nake. Yani ew na ver rucu dike ji min. Yani ew çi ji min rucu dike? Îk warê 4 saet 5 saet kilama bî ew nawa ji me re. Ew derbas bû. Hevalkî din jî bibare min gotina te qut kir hevalek jî dipirsê ez zanim gelkî kesê li Ewropa vê meraq dikin pêşerojê de tu planê te tu li konserê li Ewropa bidî hene yanî gelkî daxwazî heye ê ku ji te hez dikin pir in. Erê erê. Tê tişkî wek konserê bifikirîn. Ya na em yani konser li vir jî bin li wir jî bin. Bare me ne tengê giran me sivik bibe, kêşa me vekirî bibe, kêşa me na girtiye, ew jê bin. Heta salkê du sal înşallah ew jê bin. Na kêşa me girtiye. Heval nizane tamîn dike em ez çi dibêm. Kêşa me girtiye. Na ev ef derkeve em gê rehet bikin. Heval Dengê min dibîze xere tahmî kira çi dibê. Çûyîna me derê na qedexe yanê vê re ve bê. Ez dura dixwazim tu ji me re qala vê fikrê te henekê te ser bilî şarikê ji gundî me jî tu bikî lê belê em strankê bixwazin paşê em dîsa vegerin wir. Ez ki İbramo bi kilamê İbramo bêm em bêm kilamê İbramo bênim. Kerem ke bê. Kilama İbramo Kilama Anadoliyê navîn a Qirşêrê ye, a Konyê ye, a Anqereyê ye, a Yozgatê ye, Kurdê me Anadolî. Ev keskîne dê Çekiç Elî ew çê dawetê me kurmanc e Qirşêrê, e Yozgatê. Em rîskiya wî dana, reqê wî dana ber wî jî li zurneyê xistiye, li dawalê xistî. Ka em me ji kilama Îbrahîmê gotine, yekî gotiye ki di piyê çû vî zurneyê xistike ji wir çû û kiriye î çaxa tirki kiriye. Lele lele le Îbrahimo diyo. Na dê Çekiç Elî besta Çekiç Elî ye. Vayê ketî TRT Tirkî jî diwêne. Ez gudar dikim ez pê tê şeme. Kilama sê salî du salî di ber ve kal pîrê me bi xera ji anîne li vê derê gotine niha jî çaxa tirki kirine. Ana jî çaxa ki tirkî kire TRT jî kirine xora de gelîn nediyor. Ew ji Mehmet Seskê çax kirû. Ama kilama me ye rastî eslî wê kilamê ez najwar bê me Îbramo kilam ka pirê bi hêf e. Ez wer navê bêm. İbram İbram mefate İbram çûye dawete İbram İbram mefate İbram çûye dawete Rûniştiye li cemate Vedixweye şerbete Mîna merkî hukmate Deloloy deloloy Hîbramo lo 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 Hîbramo lo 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 Hîbramo Şûrtu ji xençer xamo Delolo delolo Hîbramo De dêre Hîbram dêre Tu çare pezê nêre De dêre Hîbram dêre Tu çare pezê nêre Pez berda ser berjêre Eşa gewrê li berê re Şivan te nûzam xêr e Delolo delolo Hîbramo lo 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 Hîbramo lo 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 Hîbramo Şûrtu ji xençer xamo Delolo delolo Hîbramo Kundur kundure pîre Pelik havêt dor bîre Kundur kundure pîre Pelik havêt dor bîre Kundur xweş e bi sîre Li bin dara hêcîre Li mala lawî mîre Delolo delolo Hîbramo Lo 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 Hîbramo Lo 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 Hîbramo Şûr tu ji xençer xamo Delolo delolo Hîbramo. Wax. Her bijî bravo. Ama kelam ka pirê bi şûna re ne ama emega min di vê kelamê de pir e. Yani kilama er di vê kilamê gotine vê kilamê ki sedî seyê xire heftê min lê qelivandî. Ez navê min min kiriye beste ama min çê kiriye. Gurçik tinewiyê min neqil kiriye. Ning şikeştê min protez kiriye. Por tinewiyê min rişandiye. Ez gêbê min çê kiriye kompozisyonê ben kilam. Kilama İbramo. Îva kilama alî me ye a eslî me ye. Kilam ku pir bişe. Ama na dere televizyon dikeve le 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 İbramo Çekiç Ali gotiye. Dere işte derleme yarışması kirine yekamîn biye 88'e 88 Orada gelin ne diyor? Müziga xê orijinal İbramo ye, a me ye, kilama me ye, eslê me ye. Rast e. Ji me dizîn, ji me dizîn. Erê pir kilamê we me weng dizîn gerandin û ji me dûr ketin maalesef mixabin. Ez dixwazim berî pirsê te hevala min îçî de em em dîsa vegerin ew henekê me yî bilî şarikê tu yekî ji me re bî qalê bikî. Xwalê gund. Ay gunde me gunde Bildox e. Bile şarkê jî em min gundê Bildox Xoca me Nesretîn bû. Nesretîn Xoca apê Bil. Însanekî pirî zekî û pirî baş bû. Gundî me dede dede Hecî Bektêşe ye. Lawkê wî jî Îsmet heye. Îsmet wexta xê mektebe hatiye hîn nû dest pê bike. Yayla mala Hecî Bektêş navberê me û gundî Yayla Hecî Bektêş 6-7 kîlometre hene. Berê şeş ma pez diçêrandin, bêl top dikirin ya îsanî gund peze xet fêz fêz digandin hev her malek şivanekî xwe û peze xwe digeştin hev şeş ma diçêrandin. Sê me peyzê jî dibirin tevê yaylê dikirin. Ma mesref kêm iz. Zivistanî sê ma tene lê mes dikir. Apî bilî ew sê me bilî şarkê ew sê me peyzê peze xwe daye ber xwe eyno birî yaylê mala Hecî Bektiş. Li wê derê pez cîştî duê ez bi min re kat kir, qal kir ku ez werime gund, ez westîm, min mes kir Îsmet. Îsmet sala xwe ya heşt ne ne ama Îsmet maşallah bejnê xê bilind e. Tax bavê xê pir bin, torne bodê malê Qertoyê jî mezin xwayî duê. Bi bi beden ama bi salê biçûk e. Heşt ne ne. Duê min got Îsmet apî xwe bi kere bi gund gîne. Îsmet jî got verkirin gotî ez te nabim ku apî duê min ez azar kir min gotî nal mixe. Duê min deste xwe ser kaniyê malê Mehmet Hecî Beg tê şuşt tûrikê xwe avit min mes kir î tê şalkî qolî jî lê ye avîn e. Min got Îsmet tu kere apî xwe nagînî gund vê kere bifiroşe min. Gotî erê ez ê bifiroşim bi pere sê milyon pazariyê kirine pere sê milyon. Pere nayê xene qenda 15 milyon ene pere na. Dê gotiye ez vî semerî jî nadim. Semer gotî ez ê kere bifiroşim apî xe. Semer gotiye mala apî min e, apî min İsmail e. Kemenê gundê Bildox ez ê li wir pere bitedim. Gotiye lê ne kere niştiye apê Bil bile şorke İsmetî dede va. Nêzkê gundê Bildox du apê ded apê bil bile şorke. Pe İsmet re du İsmet apî te bile ser vî semerî vêse. Du te got çi apî te ser vî semerî kêf bike. Du me te re negot semer ez nam semere mala apî min İsmail e. Apê di apê di bilij du ez ji kere peya bim û ez kerî vê semer çirkim. Zatê î xegiyandiye gund İsmet ki çûyê du van çû du xeva mes dike van kerî xe dexe mes dike tere bêyers ket çû. Î pê du me xe vegiyandiye gund ez kerî vê semer çirkim ser de gotu jî te vana fiqre êlê me ne însanê me bere tabi li ber kevrî Camiyê digeştin hev li ber dûwara sohbet dikirin, yaranê dikirin, henek dikirin. Va yeke e xelko jî yekî xelko jî gotû Hesî Ele digotî ez diçûme ber berxa min li bilûre dexist berx dilîstin. Êdî jî pirs kirî gotiye li ey zibend e kulek çir dikirin. Gotiye were jî di ci de xel daftin. Va rê lê kiriyan. Mîda ege dikeniyê kêf dide. Wext wen derbas dû. Na kes giva yoraniyo va henakana bikin ji nema işte. Gê qale em gê qalê bere dikin. Em gê na ditirsin em ê wenda binî. Em gê ron ser niga. Va bernamana gî sawa wê ye kem pêşiyê xe ven rind bigirinî ki ma em ven de nevinî ven co min kultura me ji dest me nere. Xîreta me giya li ser e, spasiya min ji we giya re ye. Hevala ser ekranê jî hûn jî gî berxe didin. Va teknolojî hem rind bû hem xeraw bû. Bi ve rind bû em ê digenev ema erxe jî dikeve odê xe ji ev cihê done venda done cematê wenda doyê kultura me ji dest me îngê terê em bi wê jî tê şênê. Wala saetek û 15 deqe ne me program çêkirî me nizanî wext çing derbas bî bi rastî. Normal formata me saet ke ema em dibînin mîlet hez kirin kê bi zêdebûn kê temaşe dike. Noşî can be. Pirsê me jî hene pirsê me jî xelas nebûne. Doğan Kılıç min re silav sandiye ji gundê Bildiq ez çavê wî paş dikim Doğan Kılıç ji wî re ser Pir keftim. silavê ji te re hene, pir pirsê hene, pir tiştên Wala ke ek ez naxwînim jî me qusura mes nekin mêlê xe nadê me. Ez bere den dikim ez çavê min li wir nakeve ki min nediyê jî ma min ef kin. Ez ji wan re giyo paş dikim çavê wan. Em jî lê borîna xwe dixwazin em nikanî giyo bixwînî yê yê pir pir Kem em hendika dixwînî. Pirska min ê dinê he mamoste. Niha bi rastî te riyê Kurdê. Tu jî tu jî xanga Xizir Axpînayê, Xizir Axpînayê ji Qirpingar e, tu jî ji Qirpingar e, Qirpinarê Cêlikê ye. Xizir me'lîm e, hevalekî pir baş e, ez jê hez dikim. Ew ser kulturê xwe pir mijûr e. Însanekî li eslê xwe xwedî derdikeve, demê bere hez dike, em tenê lê ev em tim qala bere dikinî. Silavê me jî birayê te Xizir jî ye ki me temaşe dike xere. Em jî silavê xwe jê re dişînî, gelek spas. Ez dizanim hûn bi hev re kontaxa wê heye, hûn ê bi hev re kar xebate jî çêdikine. Serkeftin ji we her duyê re jî dixwazim. Wek min gotî pirsên me hîn hene em dixwazim bipirsim te riya Kurdên cîwana Kurdên Anatoliya Navîn tu bûyî mînak te riya gelek cîwana vekir. Na her kes ki nav pêşî navî xwe dibê hozan filan hozan nizam çik hema strana çêdikin hema davên ser sosyal medya ji xwe re dibîn hozan yanî. Gorê nêrîna te çi hozan Bi kê re em dikarin bên hozan? Yani hozan kî ye gorê te? Ya îgna her kesik te du kilamik çê kir, te sazik Yani kî dikare bibe hunermend, hunermend kî ye ez bêm? Huner her nav hozana vê demê, vê demê te helbesteke nivisî bi muzîkê bi enstrümanekê lê xist tu duyî hozan. Ama hozan ne heve. Hozana rastî Tu li ser hekata însanê xwe warê dînî, li nav şîna wan a, li nav giriyê wan a, li nav reqese wan a, li nav lîstikê wan a, li nav govande wan a, li nav giliyê wan a, tu warê dînî, tu xedûşûniyê wan kî, tu empatîk î, tu wana hûnî zimên, ew hozan e. Hozan hev e. Tu wa kilamana berhev kî ya xwe bixe hene ji wana îlham kî çê kî xozanê heve. Ama na ey cir di kilamê kî çe dike ji sa muzika xwe jî çe dike diyo hozan. Hozan na qolay biye. Hozana rastî nevaye. Vê deme her kes biye hozan. Ez bi her kes nam tişkiye. E rind nam ama pir ji pir hevalê ji dibe min toparikê min di te de ay jeme. Em bê min çi? E rind jî pirin Ama e xewan din minî bi kilamekê ye te kilami go tu xe tê de biyûnî. Te xe tê de dî li eslî xe te xe tê de dî tu hingê dû şare tu dû ozan yani kultura xe kultura xe tê de xwayîkirin bidî. Hozane hevê hozanê tu kanî ji kaniyê welatî xe ji kanî însanî xe tu avê xe tijikî tu bi wê riyê herê. Na her kes bîye xoz. Xozan tişkî modern bîyene. Xozanîye kevin nevayane. Em dê şare. Ê na bîye xozan. Kurdê me dê şare. Her kes nawe şare. Ki şare bere şînik tu diçûn dipekîn nava distiran bi heft ava bi heft zirava. Şara ew bûn. Em kînî yanî em me re hozan em jî nîvî em bên nîv şaranê xere me jî ji wan mês kir me îlhame xwe ji wan eyne me empatî kirê me xikiriyê şûnê wana ez ê wana tîme ser zimên. Ferqa me hevî ez wê dûmê yani e dijî Belkî em ji wan re bênê şîroveger yanî yorumcu. Erê erê û çi tu em tişkî pirî xerab jî naxwazim bêm. Ma newekî dilgiriyê dikê ez tu dilgiriyê jî nakim. Ji gerê serkeftin dixwazim. Her kesî berxe dide. Tiştê rind bi zimanê xwe kilama duyê ew tişkî pir rind e. Ama xozan her kes nawe xozan tabi. Rast e. Yek strane te dibî tu li mesela cadeyê li kolana tu dibîzî tu çi hîs dikî? Ez yek tere di arabî xe de tî kilamê xe dibîzî. Avayekî din hatiye gotin. Tu hîngê çi hîs dikî mesela? Stranek te çêkiriye te wanê yani te ket do yan bîn. Belkî kêf didim, şadim ama ku hatiye gorandinî Ke li çax kiriyan bênê bi zimanê alî me ez bê têşim. Em cakê bi hevalekî 15 sal bûne em çûnî Urfê em li dolmişê siyar bûnî em diçûnî merkeza Urfê qezek Urfê bê ji merkezê siyar bûn diçûnî Bîrecikê me mes kir kelamê kurmancî de gul heyat derket dengê min ez duyê me Hevalê min jê pirs kir got hûn dizanin va kî ye? Got ji Adiyamanê. Hevalê min jî got ne ji Adiyamanê vay va ji Qonyê ye. Van çaxbûn mîna got vay me qerfa dike va çi va çin ji Adiyamanê. Yani qebûl nekirin yani zimanê me mîna qayda Adiyamanê. Got va hevala ye em ji Kurd e Qonyê nî. Jî got me gotiye qey ji Adiyamanê. Ya tişkî veng jî min dî. Wekî di jî Hevalekî kilamê min gotine ez pê şod im ema ez dîsa li vir de duyim ser ekranê kilama me gorin pê melîzin wekî din emek te emek ji dibîrê anî ez bi kesê re tişkê nabim ez ez ê di dû wan warim ez ê li wan re alîkarî kim jî. Li pişt Tamam ez spas ew jî pêşniyarek baş e ez jî ro difikirim. Niha em ê ji te strankê bixwazin ema berî stranê em em dixwazin te başî nas bikin ya. Stran pir pir daxwazî hene pir îstek hene henek oyo ya tê dixwazin henek sê çarkê din dixwazin. Tena got oyo ya tê xanga min. Na oyo ya tê min gotiye berî malê wek mermere derî malê we mermere. Yani digörine. Çima dikine nizom ma can. Pir digörine. Ay elê me nayên derî mal ama însanê Kurdistanê dê derî malê we mermer e. Li bo wan jî berî malê we mermer ber tune dera ye. Derî malê we mermer e. Mesela em tu bi em zanin tu bi müzikê meşgulî tu li ser hunera xwe kar dikî ama dijî vê Mesela tu bi çi jiyana te de çi heye? Em dixwazin te wek hunermend wek serbilind nas bikin. Serbilind Ozan Serbilind. Müzik müzik em bên müzik tu dê müzik de müzik jî pir li heyata min de tune. Jiyana min tune. Ama beste çêkirin heye. Ev heye. Ev pir e yani. Ev xevina min Kurdî yê, gotina min Gî bi kurdî ez serê xwe ditînim ser balîfê ez bi kurdî difikirim bi kurdî xevinê xwe dibînim ev beste hene ema muzîk jî pir ez bîm pir di nav da me rast nabe ema bestekar te gotî ser serî ser çava ez li wê hem pir kilam çê Hundirê hundirê riyê xwe de rojê xwe de tu bi çi meşgulî yanî tu tu wek mamoste kar dikî? Na vê demê Vê demê vê demê terim ez mamoste me dersê didim matematîk mamoste matematîkê me li ser üniversite îmtihanî ez di terim ofîsa min heye li Xizilayê terim tem wek dî ji hobiyê min tu pirsî gerê hez dikim gerê li gunda li çol û baniyê li der hez dikim tiştê organîk hez dikim. Evet, insanî insanî natural hez dikim. İnsanî xe nepesîne, insanî xe met neke. İnsanî kevin hez dikim, kal pîra hez dikim. Wan re giliyê xe dikim, vê demê wen derbas dikim. Erê baş e. Ew temaşevan ki me jî dipirsê dibê tu muzîsyen ya jî hozan, stranbêj, besteciyê Kurdên Anatoliyê Navîn Hunermend Serbilind jê hez dikî heye yanî diecibînî beğenmiş dikî. E Anadolê. Ez ez pir nas dikim ez ke da nas dik da hez dikim da jî hez nakim. Em çim bênî. Verda Dawa pir hez bîsta jî. Nava bê jî eğer di jî bên çima negot. Ev jî zor e. Nava nava heldim Em nava nebêjin baştir e. Yani hê başarılı pir E baş tabii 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 pir pêş de çûne hevalê me hevalê me Kurdê me Anatolî navî muzîka pir pêş de birin. Ama ez bi çi têşim yani li vê derê me Kurdê me Kurdistanê bi vêyê yani nêşin Kurdê me Anatolî navîn kultura me li daweta berê kilamê me giraniya hewûn. Ewna ji bîr bûn na ji orkestro pir tîne pît lê dexe yani hizli em bê lê dexe tê gorandîn mîna em bê mîna Vanê mîna Axrî mîna Qersê pir wan tê gotinî ew klasîkê me ji bîr dûne ew em rengin yanî me bîrkirin me din hevalê xwe re wê bêm yanî klasîkê me tim hûn ser zimên ew rind e em yani em tabi gîyek in Kurd gîyek e ama her dere jî rengik e Anadolî rengik e Serhat rengik e Amed rengik e vê heval dol dawet ke me em li salonê dibe ya li gunda dibe di gundidar dikî muzîka wana ji me pir dûr ketiye ji Anadoliyê. Rast e. Wê ev ya jî yani hem rind e hem ne rind e. Yani ve diyorum yani. Wenda bûn jî heye. Em jî wenda dibin yani formata me tê görünê. Ve têşinê. Merê tenkî bê guhartin normal e lê merê tiştine xwe jî mecbûr biparêzê ji pêşerojê re generasyonê pêş re. Niha em dixwazin tu ji me re strankê bêjî. Ez kilama eskero bêm, kilama eskero jî kilama İnce Memed çe ye eskero bêm. Ev ev jî 6 sal bûye, 6 70 sal bûye. Ji alî me yekî li Vanê esker bûye Ercişê, li qezaya Ercişê. Li wê derê nixaş dikeve, li nexweşxane li wir wefat dike, dimire, tere rehmê Xwedê. Xewer ji Xwedana re tê, dibî eskere we nexweş e. Vana erebe kirê dikin, heta digen Vanê Ercişê terin nexweşxane, dibî eskere we me derxist, li vir me defin kir. Jina wî bermaliyê xwe li ser kilam gotiye, Yaro yaro eskero yaro kilam ka bişin yaro yaro eskero yaro te çi pişta xwe dayê çiyayê herîşê axê saro min arebe kirê kirî çûme Vanê min kişande pêşiya nexweşxanê min got nixweşekê min li vir bû kanê got hefteke bi derxistin rapora xeraw danê. Çiyayê hercîşe bişewte bi dûman e, hesirkê çavê mê xerîbî nasekinin wek baran e. Doxtirê mezin li ser gêşt nev ku eyva xeyva va çi eskerî vê derman e. Yaro yaro eskero yaro te çi xedayê piştê çiyayê herîşê axê saro. Yaro qurban me malika xwe neqişand, me benekî dirêj di ser re kişand. Ji şabûna dilê xwe re tê de rûniştibûn, felekê hat bi ser me de helişand. Yaro yaro eskero yaro piştê xwe me de çiyayê herîşê axê saro. Dibê yaro yaro eskero yaro te çi pişta xwe daye çiyayê hercîşê axê saro min arebek kirê kirê çûme Vanê me kişande pêşiya Nexweşxanê min got nexweşekî min ê li vir bûy kanê got lê lê anê hefteke derxistin rapora xerab danê debê yoro yoro eskero yoro. Piştê xeme de ciyayê hercîşê axê soro. Çiyayê Hercîşê bişewite bi dûmanem. Hêstirkê çavê min xerîbê nasekine bûn baranem. Toxtere mezin li ser geştin hev. Got eywax eywax ve çi eskerî kurmanco yê vê dermanem. Yaro qurban me malika xe neqişan. Me çû benekî dirêj hanî di ser ra kişan. Ji şabûna dilê xwe ra tê de rûniştûn. Felekê hat bi ser me de helişon. Dibê yoro yoro eskero yoro. Piştê xeme de çiyayê hercîşê axê soro. Gelek spas, gelek spas. Deng û dilê te sax be. Yani em heta sada programê bikinê mîletê hîn cî temaşe bikê. Ê me gotibû programa me saet ke, ne saet nîvî jî derbas bû. Em naxwazin te zêde jî biwestinî. Îngê çi re eva gotiye em hatin dawiyê bername ser Ma yani millet temaşe dike hîn zêde dibe ke em vexim hevalê me qusrê me ser. Ez jî vê naberê de ez bibare hevala min delal ez bînim bîra hevalê me yê temaşe dikin ji bîra nekin ji bo ku em programê wilo xweş çêkin divê hûn kanala me abone bibin li YouTubeê Hema wilo klîk yanê taqîb bikin û carna jî par kin ku em em bikarin programê vengê xweş ji gelê me re çêkin. Gelek spas ji te re jî tewanê bîra mîletî me ji ber ku ma dengî me bige her derkê. Duhine pêr min hevalka Kurdistanî dî got ez tu çi dikî falan min got bernama min hêşti vî hefteya me bi Ozan Serbilend Qanat ve çêkinê got ez ji dengî wî gelek hez dikim Dikare ji me re kilama keko bî. Hevala me jî ji Heqariyê bû. Heqarê. Demekî dengê te gêştê wê derna jî nas dikine. Keko keko. Yani ji Mûşe de ji Diyarbakirê de pir hevala ji me re nivîsiyê kî başekî û ew hunermenda waniye ser ekranên xwe. Bi rastî mîlet ji te têr nabe ez bêm heta sada min Dora 1700 3770 Bajara Qonyê li qeza Cîhanbeylê li gundê Kutuka Xana Meçê birexe terin danî merxa. Wê demê telefon pir tune, tune me telefon tune. Mektûb jî zor tune. Xebereke yek siyarekî ya peyakî xeber aniye ew e. Birexe çûne xeber tune ji ber geçimê, ji ber dewara çûne ki Xeber tune ê tere malê bavî xe bûkê mirûz dikine xe. Bûkê bi zeyer re mîna bi mirûzin. Çima bi mirûzin? Bire ve em li cî timî çûnin nav gewara. Bi gewara re zewcîn, li wir man işte em ji bîr kirin. Ê li wê derê me eske duya çima mala bave nîvanî ji çar bûka yeke nego zeyer rûne li vî kilavî. Yani bûkê bi mirûzin çima li zeyê bi mirûzin li bire te gî çûne Ewropa. Ê arî pê dikeve va kilamê hingê çêdibe. Va kilama xanê meçê a kutuka ye li ser xerîbiyê însanê me çûne Ewropa ew dane merqa wê jî Ewropa jî İngiltere jî Kanada gî yekin. Eynê bi ser wê ez bim Keko keko min nizanî min nizanî Ber çavê xwe de hanî min nizanî Hatiye wexta Îd Erefaye Xongo kurbê şoş bê were mola kijanî. Elî Hemo Cemal Keko bîra ve dikime. Di cihê xwe de rûniştime şîna birangê xwe dikime. Kome bi şîrşegir xwedî dikime. Qurbane vime vere cakê li mehlê bigerîn. Wele jina bîtir meritê nemane. Mala bavê me birano. Kula dilê min hemalo. Hêvra li danî merqa şewitî mano. Keko keko ez seda ji mala xev derketim. Koma wê hûrik hatin bi dora me ketin. Me têxe bi qurbano bi çavê xeyno lê gerandin. Qurbane bim ez bûm tevna ji girê de ketim. Mala bavê me birano. Heta ne mala bavê min hemalo. Ê hûra li welatî gewr û şewitî mano. Keko keko ez li çiyakê tu li çiyakê. Heciyo keko tu sêv rist li telakê. Mala bavê min ê bi heft birawûn. Ez ê mame bi hemikê bi birakê. Mala bavê me birano. Kula dilê min hemalo. Ê li danî merxo yêr li mano. Ax. Gelek spas, tu her hebî, tu her sax bî. Yerli man her. Ê wer gotî, ê demê herê çiqas zor e. Em ê biçûk bûnî bere ji Ewropa pere dişandin. Ê kurkê xwe şandin, lawkê xwe, zarokê xwe şandin Ewropa. Qopçe ewin. Em ê biçûnin ber PTT, îngê PTT ewin postane. E bipana ki na lawkê xwe jê re pere şandine. Na ez deste xwe rakirine memûrê teklîfê kire e bidê bo qopça we ye. Ez jê vegerim biçin e bê tu qopçe me tune. Perşkeştî sûxar dikirin diçûn. Mîlet tabî em ê ji tuneyê tênî yanî însanê me pir tuneyî dî. Na eyî eyî her her kes araba xwe jê ye telefonê xwe jê ye modern ema huzur tenik zor e. Mamoste ma me got programê me saet ke lê dirêj bû eger tu newestî em heta 80 dewam kinî yani gorê saetê we dihe. Ha na çi ye? Saet li gorê me heft nîvin li herdê we ye. Eger tu newestî eger tu berdewam dikî em ê dewam kinî eger tu dibî temam em ê giran giran Em ê tamam bikin ve çin gotiye heval dönüş em Tamam heta 80 o zaman em berdewam kinî. Erê tawi çend deqe mene xwanga min? 20 deqe be falan man yani. Me dirêj kir yani normal saet yek bû. Pirsê zayde tamam bûn dutma me. Pirsê zayde pirsê dahane. Zayde herhalde cemidî. Tamam. Ev cemid er. Ez bipirsim. Bipirse xwanga min. Niha tu bi salana muzîkê dikî, derdikevî ser dike, diçî daweta. Pir tişt jî serî we re derbas dibin. Tiştên biken, tiştên balkêş, tiştên komîk ya jî tiştên hüzünlü ez bêm. Qet serî we re anine we weng hene. Dawet da 15 sal aj normal dawet da 15 sal bûne. Yê bere em dibînî. Erê. Ê bere. Ê kurxle yani ek dengbêjî çûm kurikî çûm tu kijanê pirs dikî? Yani bîranîne te vengê biken serî te re tiştnê vengê derbas bûnî mesela ew roj min 20 hevalkî li ser sahne got sahne li serî min de wergerî serê min şikeştî mesela bîranîn ka xê wen qal kir em pê keniyanî tiştên veng yani ya ji di nav gel de tiştên komîk ya jî tiştên balkêş di bîra te de mayîne hebin tu dikarî qalê bikî tu tune bijî pirsên seyircî jî hene temaşevanên hene. Seyircî me bipirsin ser ser çava ziwana gudarî kim. E tamam ka pirsên ji gundî Qedoğlu silav û rêz eger derfetên mamoste hebe kilama Qedoğlu gulê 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 gul heyatê dikare ji me re bêje. Gul hayatê ji min tam du jê re du pêm. Lê lê gulê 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 gul hayatê gul çovokonîm dereng hatê. Gulê ez ê te jî birevînim. Ez ê te bi diyar bi diyar bigerînim. Ez ê resmê nîka te jî biderxînim. Te çi xwestiye ji te ro bikirînim. Lê lê gulê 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 gul heyatê gul çova koniyê li min dereng hatê. Gulê min li paş malê harem bêl kir. Te li pêş malê teşe rêz kir. Rindiya te jî serî te bixem. Te xorte xelkê bi xaşê te kir. Lê lê gulê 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 gul heyatê gul çava koniyê li min dereng hatê. Çiyayî me devle boye darê şîlan çîçek daye min bi teva dil girtibû îro li şûnê kes nemaye min bi teva dil girtibû îro li şûnê kes nemaye. Oy oy dilo oy oy diloy debê debê xayîn diloy çima sewa keçka xelkê ez dêşim derd û kulo çima sewa rinda xelkê ez dikşînim derd û kulo. Qut birand erê. Gelek Ya pir kelam dirêj bike dema me vexistine. Gelek spas na baş e. Yekî nivîsê gava ez li şîrovaya dixwînim dibînim ji sedê 80 zêdetir wan bi kirmancî ne. Ev ji bo me cihê şanaziyê ye û ew encama keda hunermendên wek serbilind e mala we ava gotiye Mistoyê Heco. Yani kedeke te Heco mala wî Mistoyê Mistoyê Heco ew jî Heco mala Mistoyê Heco. Evala me Qirşêrê. Belê ji Qirşêrê. Kurdê me Qirşêrê. Me bû. Kurdê me Qirşêrê parçe Kurdê me Qonya ye. Pirexe reşîn e. Tiştê wanî ez pir pê îftixar bikim pê pêxe bipesînim ewna Neşet Ertaş li Tirkiye hatiye naskirinî. Li ser bi kilamê wî jî gudar kirine ema nehatine guherandinî. Ke ez kilamika mê şîne bêm ew ji kilama Neşet gudar dikin ê derbasê hêlê me bibin. Yanê li eslî xwe hînî xwedî derdikevin. Kilamê kurmancî te kire pîvandine hîn giran xwayî dike. Li ser yan Neşet ewna asîmîle nekirin. Pir dere din be asîmîle biyone ema li kokê xwe li eslê xwe giredane, li eslê xwe xwedî derdikevine. Ez bana ji vir şad im, bana îftixar dikim, silafê min ji wan re hene. Kurdê Qirşehîrê boy min pir pir baş in, ji wan re pir hez dikim. Mîna însanê me ne, eynî em ji hev qetiyanî ji zimanê me ji pir hev digire, em ji hev necihîn, em yek in. Kurdê Qirşehîrê ji Geçî Walî ye, em ji Geçî Walî ne. Ya ew Geçî Walî em Geçî Yalî ne. Navbera me de Qizilirmaq heye. Li es ev neş Neşet Ertaş ewna negerandin, di tesîra wî de neman, ez be pir kêf didim. Kurdê Qirşehîrê. Belê hevala me Zahîre hinek teknîk problem jiyan kirî hat. Dîsa pey ra ticanê. Spas dikim kusure mes mekin bilgisayarê min kompîterê min sekin. Tamam. Hin ez hin nivîsa bixwînim. İç Anadolu Kürtlerine dil ve kültürel açıdan katkıları sayısızdır Serbülent hocamız gibi tarih, dil, kültür kokan sanatçılarımızın çoğalmasını diliyorum. Her bijî serbilind gotiye Ahmet Aydilek. Ben de Ahmet Aydilek'e sevgilerimi iletiyorum. Ahmet Aydilek tabii ki ji kijan gundê em nizanî. Na em ez qalê gundan bikinê, qalê eşîra bikinê ew ji tişkê rind e. Yani em ê na tabii qalê kilama dikinî, qalê Aya Ali goti Sayın Mamosta Haymana yöresinden bir türkü söylesin. Hmm. Yekî jî goti kütük kütük uşağı Mehmedo hikayesi. Ama, ama hikayesi Ömer Çelik ama onu biz şimdi burada düşünmüyoruz. Ömer'in bilgisi var o türküden. Onu yeni bir çalışmamızın içinde olacak. Ona Ömer burada kusura Mamosta bakma. te ji me re gotibû stran Ömer bir ka hayat min iyi he seviyordu. Onu da söyledim Ömer'e sevgiler. He? Tabii için. te gotibû stran ka min ê he cara yekemîn ez di vê televîzyonê we Ha abi arif. Ez Kilama dixwazim wê jî bigirim berî wê te got çîroka Înce Memedê he. Yek jî kijan ama oo pir tişt herê. 20 deqe 15 deqe me man. Kijan İnce İnce Mehmet bênî hem. Yek jî te got kilama çar bira yê Çanakkale jî. Yarê. Ev Yani Çanakkale bername me bi rastî me nizanî wext çing pere hîn me tiştê Ama ez wê bêm. gelek man. Em kijana bêm bere İnce Mehmet te Çanakkale ya gundî Bildux gundî me ez jî gundî Bildux im. Gundê Sêvikaye. Wexta herbê Çanakkale herbiyê ji malekê sê bira yek ji pismamê wan a. Vanê li herbê şehîd dikevin. Ew sê bira ne du xwangê xwe hûne. Yani sê bira li her çî li es li terne herbe li wir şehîd dikevin. Kuniya wan e bi mirî tê. Xelas nabin dayika wan e rawa hemkê. Ser va sê lawikê xwe kilam gotiye. Kalê min jî hingê wê demê mixtar bûye, Mîre Hecî. Ema mîr çi bike? Dakê çûye bo mîrê gotê, mîrê gotê êgî destê xwe sîlaha digire, dawanca de digî terne herbê. Ke nane, salê te tijî bûne ku kûre, topale, nexweş e, ew narin, gî diwe. Wê demê her çî bûne şehîd dayikê ar pê ketiye. Rawa hemkê. Va kilama ser hatiye gotinî. Kilama gund me min cara qe negotiye. Ez na platforme Kurda Anadolu na pekan ra vêyê duwêm arşîva we keve. Kilam ki pirrê bêheyf e. Dibe çene xalelo çene xalelo şuna velo xunde kelim dile min olo tine tine lo î bûye biroşa har li bine lo. Ez a ji mala Hecî Osmanî bûk li dat me mala xem ser rejalê min e li dora hêra lo. Rûniştine lo Mi got felek malî dune lo Li dune bimîne Mi halê çiye sefer berî Li pişta min e çene xale lo Çene xale lo Şûna have lo Xwendê kelê Mi got ev sibe ye lo Xweş berbang e lo Seydanekî bi neqewa gundê Bildo ketiye Bang e bang e lo Divê Xwedê gewne ji min re bane lo Hesen pişare xekin Ma werin ber qiran vê ketê bavê xeyî Sibe çange Mi got li helûne lo Li helûne lo Kevkê helûnkê çedikê ye li neqewahîne lo Ez ê zêwa rehma xwe heyn me herme lo Çena qala şevitî Ma kincê wa egîtana lo Bişon ji xûnê Çene xale lo Çene xale lo Şûna have lo Xûnde kelê Çene xale çene xale Şûna have xûnde kele Dile min o tine tine Biye biroşa harî şên li bine Ji mala Hecî Osmanê Bûklû de hatime mala xwe Ser rejala min ê li dor hêr rûniştine Mo felek malê dune li dune binmîne Va ser rejalana bese min e Min halê çi ye sefer bêdliga li pişta min e Li hêlûnê li hêlûnê Kewikê hêlûngê çê dike li neqewa hînê Zewe rehma xeyn me herme çena qala şewitî Ma kince we egîtana bişon ji xûnê. Vê çûçikê wîye wîye cendirme jendirmekî peyakî çena qale çex dike nizam kî ye. Min got mîro mîro tu muxtarî xe pêgîne tu bê ev peyayî li keşka xwele bi dergîstî ye. Çena qale çena qale şûna ave xwin dikele. Erê te dî çiqas kurmancê me li wê derê şehîd bûne. Li welêt jî pir bûne li vir jî bûne herba Sariqamişê jî pir bûne. Li vê derê jî ma bîbîzin. Wa bala te çin xelas bî. Em em pir spas dikin birêz Serbilind. Te em birin yanê yüzleşme dibêjin ya em bi dîroka xwe sayê te de yüzleşmiş dibin em hundirê wê dinêrin em tekrar bi jiyan dikin. Niha hevalek heye Veys navê wî çi bû? Veysel Tunç pir cara ji te stranek xwest. Kişandiye? Güzel yayınlar. Lê lê meyayê. Hmm. Em ê me tawi min go lê lê meyayê vê fedî bê heyayê serxotê bi sikurê por belayê gelî jêrê di heriyê de mayê. Keçe dînê li vî perî li vî perî ta qirbî qirbe li vî mexelî ez ê bikişînim kêra pale ji te bipirsim xeyal û xemê berê. Min got lê lê me yo yê ez Huso me Husoyê Silîvî me Sewa xatirê te nemayê peya bûme ji mala bavî te re xulamiyê şivaniyê dikime hay lê hay lê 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 meyoyê Meyê bon kir go lolo Huso Huso Husoyî min şivan e li piştê Husoyî min hewan e tê de pîzav û nan e. Çoyê Husoyê min ji heft toqan e, kilavê Husoyê min ê li gûskan e, sikorê pîstê Husoyê bi girtiye ji reşk û spiyan e. Hay lo hay lo Huso lo Tedê sewa xatire min nemaye peya bo ji mala bavî min re bû şivon. Ax kilam pirr in paşin neyê erê. Me tu westandî mamoste Na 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 eval yanî qut qut dibirime ma tê bige. Ew evalî me dewla Veysel tavê wî ji paş dikim. Veysel Çelik bû tevû. Veysel Tunç. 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 Yani em nikanî dilê her keskî bikî me pir stranê hene pir daxwazê hene. Tunç ji Qepingar e Tunç heval. Nizanim ji ku der e heval temaşe dikire temaşevanên me de qîmet in ji bo me jî. Gelek tiştên xweş jî dîşinin daxwaz jî pir in. Lê wexta me jî hendik ma 5 deqe me ma. Ez jî nakim mesaja bixwînim ez jî xwasa nage me nasa. Yani gara den dikime na ev gotinê me berz xwasa nage me nasa. Em xwalê wana jî bikin. Giran giran warnê. Te çi wana bên. Û çanda dizanne. Melahat. Bertî ne diyor? Berî tu. Bertî Bertî pira xwest. Naviyo got are. Ewa seri de gotin em ê potporîka neşeli me tim kilamê şîne gotin em ê dawî potporîka neşeli ji me re te amade bikî. Peker oya te Şükür Emrah Peker er Mehmet Tunç Kırkpınar. Berî wê jî yekî pirsî bû digo kaseta xê yekemîn bi kijan derfeta çêkir. İlk kasetini hangi zorluklar içinde yaptı? Ev pirsa min jî bandor dike. Ez jî dixwazim bipirsim yani te kijan koşullarda çi zehmetê çêkir? Kirmancı Kurmancı ya qedexe yani yasax bû. Ama kilam me tirke de got. Ama me di kilama tirke de xe nedîwînî. Kilama Kurmancı me digot hevala me digot li dengê te kilama Kurmancı hîn xweş in. Te şu em me got em bênî newînî min got kevkî zan li me xistine kevkî ser me re girtine. Ew kevî ser min li min keve jî min got ez ê va kilamana bên. Ez bi wê cesaretê ketime stûdyoyê. Yani alî maddî da alî manevî da te çi zehmet Na na derde me derde me kultura me kilamê me heme çi bên. Ew hevalê me jî xelika û Savaş Çakmak bavkê wî jî ewqat bû cîranê me em li emekê cîranê hev bûn. Em bûn me têkîla me wan bû me bi hev re alî karî kir. Wî saz lêxist min jî got me derxist me qamînê hêza dike dest pê kir. Paşa lo şivana me got ji we didin. Me meskirê yanê ki em bin çava kevenî jî bedelî we giran be jî çavê me nedidî. Kultura me mala me feda ya me xe feda kir jî ne sorun bû wê demê wê demê wê demê. Li eslî xe xwedî derketin, li kultura xe xwedî derketin ev ê ji me re tişkî pir mezin bû. Em ê heycana me wê demê tişkî ji bîr nabe yani tirkî gotin me bîr kir em me çaxê kurmancî kir hevalê me kurmanc li gundan mindo îngê qaset ji dest hev ra dikişandin. Min got tu dibe ji min şûnde hevalê dî ji tab derket. Îngê Digotin îşte polîse were bi te vedişîrîn. Hema ji wê şûnde de du sal şûnde jî Turgut Özal kurmancî serbest kir kurdî. Ew ji wê pêşiya me giya jev bû. Îngê her kesî got. Sê sala wan bû. Sala sifte me bi vê şiklî got. Hevalê îqaz dikin dibê du sê deqe me man. Em dixwazin stranê têk dilî te de çi têne ya jî tu çi dixwazî bê em bi wana giran giran dawî bikinî. Potporî ma neşeli be me tim kilamê şîna min gotin. Kilamê xeftanî. Yani mamoste ez vê jî dixwazim bêm va va programa têra me nekir. Gelek pirs hebûn me hîna wana jî pirs nekirin. Hêvîdar em ê rojeke din bernameyeke din bi hev re çêkinî. Ê min jî em vira bajar e tabî em jî li vê derê dengê xwe rehet nawênî ê stûdyo bîyo dereka din vî seferê de înşallah herî baş bi min ê we gotî dereka ki weke em rehet tê de hereket li vê derê dengê êvarê jî yanî vira Anqerê ez çi qas dixwazim serbest bêm jî dor paş min dengê min re ew ewka jî ew tirsa ji ê de kusura me bî heval me me ef kim. Kilamê xeftanî ew ya jî xeftanî tey kesk e. Ew xeftanî veqes bû bawer bikin veqes jî min tevê kir. Min xeftanî tey kesk e der dora qut meqes ke. Paşi çikî mes gî ez ma ji vir derket. Xebere. Bi xwedên din mal terzî bi leske. Xeftanî tey zer e him dirêj e him bi ber e. Xevere bi zêve din ma ber re bûke ware. Xeftanî tey sor e Berbûç hatin dor e. Berbûk. Xevere bi bûke din ma şeke tele por e. Berbûç berbûk ûn döne çi? Ber li dorê bûke digeştine ev. Ve digo çi? Ve digo berbû ve digo berbûç. Berbî. Nizam yê nebirî min. Berbû anê döne berbûk anê döne berbûç örkê programa te bername te temaşe kir jinika gundî ve navxe kîroz bû got berbûç. Berbûç. Ber berbû yanî Ber vê terme yani ber ve bûkê terme. Na na ber bûk yani aslında hevalê bûkê ne. Li dor bûkê dige nabe bûkê siyar dikine hevalê bûkê ne ber bûk berbûç. Wey nebîstiya me vana bîstin. Me li gundî me jî digotin berbûç ji min yanê ew keçikê ber zewacê re digotin berbûç. Na na berbûk yani li dor bûkê dige ne ev. Ha tabi keçikê ber zewacê jî a wê manê jî be. Yani ne bûk ê newno bûk ê li dorê bûkê ne ber bûkê hevalê bûkê ne. Xeftanî tey keske dem dem xeftano der dora qutme qeske mala dilem xeftano xebere bi xwedên din dem dem xeftano mal terzi bi leske derde dilem xeftano xeftanî xeftanoy dem dem xeftanoy Xeftanî bi qeytano mala dilê min xeftano Xeftanî tey zere dem dem xeftano Him dirêj him bi bere mala dilê min xeftano Xebere bi zêve din dem dem xeftano Ma ber vê bûkê ware mala dilê min xeftano Xeftanî xeftanoy dem dem xeftanoy Xeftanî bi qeytano mala dilê min xeftanoy Xeftanî tey sure dem dem xeftanoy Ber bûkê hatin dore mala dilê min xeftanoy Xebere bi bûkê din dem dem xeftano Ma şeke telepore mala dilem xeftanoy xeftanî xeftanoy dem dem xeftano xeftanî bi qeytano mala dilem xeftano. Gelek gelek spas gelek spas. Wala ez mesaja gişka nawnime cane dile te çi denivsîne ew kî ye? Xanî Nûjiyan gotî serbilind cana dil e. Ez çavê radibisim, çavê paş dikim. Em hatnî dawiyê bername xe, min got Zahîre tu pirsinê te hene, tu dixwazî tişkî bî? Pirsê min ji bo îro bes in. Ez tenê dixwazim pir spas ji bo ku tu îro tev li me bûyî û spas dikim ji beşdervanê me, ji seyirciyê me re jî. Û ji bîra nekin ez dîsa bêm qenala me taqîb bikin ku em va bernameyê wilo xweş dewam bikin. Ez jî gelek spas dibêm ji temaşevanê me re, ji Serbilind Qenat re, bi rastî mîletê me hîn naxwaze bername terk bike. Gelek gelek spas ji bo hatina te. Me soza bernameyeke din jî heyna, em ê înşallah bi hev re program ke din jî çêkinî. Ez dixwazim gotinê te dawî jî heynim mamoste, tu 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 dixwazî çi bî? Ya bare min tengê giran bû, min giliyê xwe bibe kirûn, qusirê me ez mekin. Yani a hîn baş bûyo, qusirê me ne me hevalê me ser ekranê, qusirê me ez mekin, ez wana giya paş dikim. Çavê wana ê çûk çavê em mezin desta paş dikim. Înşallah heta sema çar rojna me dîsa bi hev genî. Bi em min kilamine min e ecer. Înşallah ez ê tê bigînim bi we re parva kim. Bi hevalê ji ma re helbesta jî kilam jî. Gotinê te dawî jî vana bûn ez bawer im. Ez bim em kur pir tişt bîn tê negişt em wer bîn he. Tişt ew in. Me soza programa heyna em ê wana jî dor de hîn deng kinî. Bi rastî eleqeke pir mezin Ez ji we ez ji we xweş ketim, serkeftin ji we re dixwazim. Gelek spas. Gelek spas. Gelek spas ji bo hatina te. Em hatine No tiştê va kilam li ser mase ne ben stüdyo ka ew be tu kêf bikî hînî hînî baş be. Li vê derê konsantrasyona me henek rind nebû. Ya ez ji yani hevala efê xe dixwazim qusura me nekin me me ef kin yani. Yani hînî baş bûye. Me hin jî nexwendine me wilo jî xwestin Ömer Vural çavê jî paş dikim. Min vê derê ji yêrkê bareten dikim ji yêrkê jî mesajê tenek çavê me lê ketî min diye min nedî jî me xusura mes nekin. Ez ziwanê gê jî vê derê paş dikim çavê wana ew hevala birakê me eşe û sê xwestî. Ew kî? Pir kelam pir in em heta bi sada bînê em ê bînî. Tamam eşe û sê jî vexespin tava kinî. Tava bikin. O du du ay wexte ye. Tamam bê problem tune. Çend deqane? Hoyê hoyê eşeşom hoyêm eşeşê malam bar kir yayla dayêm Mala eşkêm li ku mayêm lê ez ê çûm eşa min ê nexweşê nav ciyadê Bengzîl eşê min çex bîye çavê min lê ket dezye dilê min qetiyayê. Eşo Wusêm eş eşo Wusêm ez qurbanê derdê danêm tev bi tev Rûsêm. Gelek spas mamoste deng û dilê te sax be. Me soza xwe ji heyna sê çar meşin da me program kirin çêkinî. Ez ji we xweş ketim kêf xwe kêf xweş bû. Serkeftina dixwazim her bijî Çîdem Axpina Hecbî Zahîre Dotmam Qerat. Kare ve rast were riya ve jev be ji afatê werine parêzandinîm. Fikra me hebûna hebûna we kêf dide me. Hela keçkên me, bûkên me reng ber pêş me ketin. Zeyê me û zeyê me ne pir pêş şadin, pê kafin. Gelek gelek spas. Gelek spas. Ez dixwazim yani heftê bernaya bernamaya me bi Mura bîranîna Murat Bozlak va ez û hevala xê Zayire em ê çê bikinî. Ez niha dawî jî bêm me temaşe bikin ji bîr nekin. Salvagera Murat Bozlak ew jî gelek ked ji bo Kurdên Anatoliya Navîn ji bo Kurdên me dayî bedel dayî. Bedelekî pir mezin Murat Bozlak ji gundê Mihîna Birê Çûk e. Na giredeyê Quds li bere giredeyê Quliyê bû. Li Kêçoran bere rûdinişt. Erê kûçiko çû malê Tiştên nexweş kirin em isterse Heft gule ema ger nebû. Ger nebû cemerekî mezin bû. Emega xwe pir ser me pir mekana xwe cenet be. Xanima wî Seycan abe jî hurmete dikim virda. Kurkê wî jî ez giya nas dikim. Rûken jî hurd birayê wî jî Remo jî wana paş dikim. Murat Bozdag qîmetê kamê pir pir mezin e. Mekana wî cenet be. Yayın kapandı, yayın kapandı. Ya niye kapattınız? Biz daha.